Niha jî zê bere xwe bidime cem hunermendê navdarê Kurd Seîd Gabarî ku demekê di kerentiyê de mabû hecir Seîd e. Mam Seîd dembaş, eger tu bi xwe behsa çîroka kerentiyê bikê çawa tu ji metar, balafirxaneyê, çawa tu hatî veguhastin bo wî cihê taybet bi kerentiyê, ew cih jî çi bû gelo baş hatibû amadekirin ji wê kerentiyê yan na? Carê êvar baş ji te û Qadir û karmendê te û Erk TV re û hemû heval û hogirê te. Wela ez ewila derbasî metar bûm, min digot belkî ez emê gozê me, ez neçûm kerentînê, min xwe di metar de asê kir çend saeteka. Ew jî mesele çi bû, hinek seqafeta me di vê meselê de kêm bû, ne eyb e ku mirov nizanibê. Tiştekî nû bû. Piştre me dît qanûneke divê em îhtiramê lê bigirin. Em rabûn çûn kerentînê, em li otêlekê danîbûn. Otêlek gelek xweş bû. Hemû tişt yanî tehîye kiribûn. Feqîra bi qederê îmkanê xwe berê xwe tiştekî nuh e. Ev haleta han haletek nuh e. Dinya hemû jê re ne hazir bûn. Ne tenê Kurdistan belkî Kurdistan jî gelek ciha bêtir hazir bû jê re. Ez gelek ku 70 80 90 hevalê me em tev di karantînê de bûn, ew perê îhtiramê, ew perê rêzê, amilê nefsî, amilê psîkolojî, heta bi amilê xwarinê hemû tişt yanî ez nikarim tiştekî li ser wan bêjim carê. Baş e Mam Seîd ji roja ku diketî karantînê de çi corê xwarinê, newê xwarinê didane we, çawa çavdêriya we dikirin, xizmeta ku pêşkêşî we dikirin, Gelo parastî bûn ew kesê ku dihatin pê xizmet pêşkêşî we dikirin? Ez belê carê ez bê bê peyama du deqe du 20 sanî bigehînim. Ez spasiyeka mezin ji wan pizişk û doktora re dikim ku bi rastî eskerêd ne win eskerêd ne diyar eskerêd winda bûn ku karekî mezin dikirin û heta niha jî texsîr nakin. Di mesela kerentînê de kurê min wallah xwarina wan heta hedekî mezin parastî bû, heta hedekî ew zarokê xortê ku dihatin otêlê hemû jî dest gor ku lepang û mast û nizan çi û yanî em aslan Memnû bû derbasî xurfa me bibin, yek tenê dihat li ber derî xwarin dida û vedigeriya. Wekî din rojê sê cara ew û têl ew xurfe paqij dikirin. Ez bi xwe ji xwe re dibêjim yanî amilekî nefsî temamen bawer ke ez te nuktekê bêjim ne nukteye rastî ye yanî ne min çêkiriye an Doktorek û yekî mulazimê zêrevanî hatin got Seyda me herkê darek anî. Ji bo dar çi ye kuro? Yê got Xwedê tu bêne te teng e. Hema li me herduka bide û ji xwe re razî be. Bêne xwe firek. Yanî ev amilê nefsî ji me re amade dikirin. Xwarina wan her sêdan hebû. Cil û paqijî hebû. Ez nika nikarim tiştekî xerab ser va însana bêjim. Te dî min got te sîstemeka nû ye. Alem hemû lê lê heyirî mabû. Alem hemû lê ecêb mayî mabû. Ji alemê giştî re nuh bû. Wextê ku tiştekî nuh be hetmen wê kêmasî hebûn. Lê welleh ez bi wê kêmasî Baş e Mam Seîd, pirsa herî sereke di vir de. Fehs ji we re dihatine çêkirin ew textor û pizîşkê ku dihatine cem we çi ji we re digotin, çi corê fehsa ji we re çêdikirin û tu çend roja di kerentiyê de mayî? Ez 14 roja 14 roja 15 derketim. Fehs hebû her roj hebû. Fehs çi bû? Herareta însan digirtin sibê û êvarî, bê taliyê nema siba girtin, êvare jî digirtin ji ber herareta me sabit bû, 25, 35 bû, 36 bû, 35 bû, 34 û nîv bû. Roja talî êdî em fehsek deqîq bi bila me re û devê me re kirin û gotin ku herin mal tiştek bû ev tune. Yanî fehs daîmî hebû, yanî diktor daîmen li binî bûn, li xwarê rûniştî bûn, hebek lazim ba, ser êşek lazim ba, du Doktor Nuştî bûn, Doktor ma ewa eslê Doktor Saman û Doktor Elî bûn, însanê muhterem bûn, zêrevanî li wir bûn, çi lazim ba ji me re pêk tanîn yanî qeder îmkanê xwe yanî ê min ez ez ferqa wê û mala xwe nakim, gelekî xweş bû, gelekî baş bû. Yanî xurfe paqij bû, bêhna wê paqij dikirin, cewê wê dixeyirandin, şivake vedikirin, heta bi çarçefa hero diguherîn, xwarina wan xwarinek adî wek a vê alemê bû. Baş e, Mam Seîd, ew te got ku jimara wan nêzîkî 70 80 kesî bû ku hûn di kerentiyê de bûn. Gelo hinek ji wan hake helgirê vîrusa korona bûn yan ne? Na, cê ez dê ez bawer nakim. Ew ê yek du wek ewil wek bizna ku ji bêriyê bazdin şeva ewil yek du wek reviyan Dihokê, ew ji Dihokê girtin. Lê ew ê li cem me. Kesek pê neket. Ew ê bi teyara me dest pê nehesiyam kes pê ketibê. Baş e Mam Seîd. Gotina te ku tu kes weke kesekî ku diketî kerentiyê de ji ber gelek xelk niha nexweş in. Em bêjin mesela bi vê tavka dikevine herareta bilind dibe. Newerin herine ser textora dibêjin em tirsin bikevine hecir sihî de. Gotina te ji ware çê tu çi ji ware dibêjî ku tu yek ji ji wan kesê ku diketî kerentiyê de tu derketî. Çavê te maç dikim. Ez dibêjim wan nebin qatilê xelkekî dî. Eger tu tûş bû, ji Xwedê guneh e. Yanî însaniyet qebûl nake tu xelkekî dî bi xwe re tûş bikî. Here kerentiyê, here fehsa xwe bike çêtir e. Belkî tu tûş bûbê, tu hinekî dî bi xwe re xera kî. Yan jî tu neçê tu tu ne tûş bê yekî dî sibe li cadê merheba gel te bike, te tûş bike. Yanî bi rastî jî Em em gerek ji vê merheleyê derbas bin. Em ê vê deh rojê ewil ya bû tiştekî nû bû, em ser bineketibûn û me hema me digot em ê gozê na me çawa herin hecizê. Anha baştirîn çareser ew e tu herê kerentînê. Ji ber ku dermanê wê peyda nebûye. Madem derman peyda nebûye akademî û doktor û profesorên alemê giş dibêjin xwe di mala ke de di mala xwe de kerentîn bike û tu di mala xwe de nikarî. Baştirîn ew e tu herê di bin çavê pizîşka, doktora de, di bin çavê wa de, te îlac bike, te derman dike, te muhara te digire saet bi saet wez'ê te ew dike. Yanî bi rastî jî ji vir û pê de êdî eyb e em bêjin neçin kerentîne. Ew ê ku xwe li mala xwe vedişêrî ez nizanim yanî ser çi esasî, ser çi eyema. Çê dibe tu bê qatilê yekî dî, çê dibe tu kerent tu tu vîrusê korona bi te re bê tu derkevê şerê tu 50 hebî pê bixî. Bala xwe bide ew pîreka ku ji wî ji wî cihê hat feqîrê nizanîbû. Heftê heştê însan pê xistin. Eger wê zanîba hetmen hetmen nedibû sebebê êşa kesekî dî. Çûn. Baş e Mam Seîd, dawîn pirsiyar ji arasteyê te bikim. Bi hey bi hey bi efû ez ê bi nuqtê jî bêjim bi nuqtê. Belê kerem ke. Heftiyê keza milyon dolar hikûmeta herêmê li otêla û li xwarinê û li mesrefê û li doktora û li asayîşê serf dike. Yanî hema ev hemû ew e kerem ke. Baş e Mam Seîd wexta tu ji keremtiyê derketî çawa tu veguhastine malê gelo seyarên taybet bo we çêkirin ji we re texsîs kirin em bêjin û gelo ji we re gotin divê hûn carekî di werine muraceeyê em bêjin yan serdana cihê ku fehsa dikin ev tişt ji we re hatine gotin yan got bi temam hûn ji nexweşiyê silamet in. Belê, ji min re seyara xisûsî anîn. Seyara kak biraderek bû digotinê Feyzullah ê mesûlê kerentînê am bû. Seyara ji vanê ev ê şoglê emê gozê bû. Bes min qebûl nekir. Hevalekî min ê asayîşê heyla min got ew jî asayîş bila ew bibe malê, mala min bêtir nas dike. Û kaxeta min dan min û negot min tê muraceat çi ciha bike. Û ez îro jî bi şiûrê bikim ku ez nexweş im ya ez ta digirim ya ez ez piçekî aciz bim, ez bixwazê herim yanî. Yanî heta niha tu bawadir xwî em xweşandin malê bi rêz û bi îhtiram wela berî em derkevin şîv jî dan we û deh caran jî got qisûrê efû kin me ji bo we ye û gelek kêfa me hatin amilê nefsî ji me re hazir kirin em şandin malê ya. Xelkê din jî ez zanim bi îsafa birin ê Duhokê ê Zaxo ê Hewlêrê bi trimbêlê Wizareta Siha xas birin ê min. Min got na wela seyara hevalkî me heye ew jî asayîş zabitek wê bê dû min seyarayê paqij û dermankirî wê min bibim malê. Yanî min nehişt. Feqîra serê min hazir kiribûn jî bes min nehişt. Bes ez car tê dibêjim yanî cerîma kerentînê çi ye yanî? Niza cerîma wê çi ye? Gelek spas ji bo hunermendê Kurd Seîd Gabarî ku tu li gel min bûyî gelek spas.